Min gelek şevên har di xew re birin, gelek rê westandin. Ji bajarên xwe de em dayî, ji nava domana şewata pismaman bi baskên ji rengê mirinê difiriyam. Ber bi welatên ji xwe bawer. Ji nava tozê ber bi vê demsaliyê ve, ber bi mirovên weke berfa welatê xwe. Di nava seqema reş a Sîbîryayê de min tîpên navekî qedexe bi şewata xwe germ dikir. Li deşta çiyayên Hîmalaya min gotinên qedexe li ser masayên vodkayê belav dikirin, vedixwarin û weke min xwe qedexe dikirin. Diçûm û di dil de welatek, di çavan de xilmaşiya dilekî veşartî. Li axa qedexe bûbûm mêvan. Bi mirovên qedexe re geriyam. Ketim devê mirinê. Min tirs bi awiran dişewitand. Min her dever dît ji gundê xwe pêve. Min her jin dît ji dayika xwe pêve.